Rêhevalê min ê di nava Hêza Ewlekariya Hundirîn de, em ji bo kar û xebatê we êgo hûn hemû hêza xwe dixênê ji bo parastina axa xwe û xaka xwe em li we vê serkeftina han, vê keda han pîroz dikin. Em îro roj wego hûn hemû dizanin di va rojê han de Got dijminên ciyanê bi hemû hêza xwe û bi êrîşên hovane tên ser alanê me de û difikirin got dikarin ewlehî û aramiya me xera bikin. Îro roj çawa got li Eşrefiye û Şêx Mexsûd, Cinîral Ziyad û rêhevalê wî bi hejmarekî kêm û bi silahekî sivik Pêşiya hezarê leşkerê wan î çete sekinî. Li pêşiya tank û topê wan sekinî. Em jî îro li vê de û bi navê Hêza Ewlekariya Hundirîn yê Qamişlo em ji war dibêjin, ji Qamişlo û ji Dirbespiyê û ji Amûdê û ji Dêrikê û ji Hesekê em jî amade ne ku em vê dîroka berxwedan û qehremana hîn birfirehtir bikin. Em ti carî Ji parastina miletê xwe xwe nadin alî. Heya dilopik xwîna me jî hebe em ê li vir bisekinin û me hemû ked û xebata xwe ji bo vî miletê han em ti carî rûnanên. Her dilopik xweydana we wek derbekê di dilê dijminê me de yî. Em ji bo kar û xebata we serkeftinê dixwazin. Em ji berxwedana miletê xwe re serkeftinê dixwazin. Nemirî ji bo şehîdê me. Şermezarî û roreşî ji bo dijminê me. Şehîd namirin, şehîd namirin, bijî berxwedana gelê Rojava. Di serî de di şexsê heval Ziyad û heval Deniz de em hemû şehîdên şoreşê bi bîr tînin, bejna xwe li ber wan ditewînin. Gelê me yê bi rûmet, asayîşa me ya ewlekarî, hêzên me yên li Qesedê, civaka me ya demokratîk îro li seranserî cîhanê dewletên desthilatdar nexşerêyên nû li cîhanê de dest pê dikin. Wê Sûriya jî di nav vê nexşeya nû de bê. Gerekî gelê me ji vê nexşeya nû re hişyar bibe. Îro dijminên gelên Kurd li ser asta seranser qirbûna gelê Kurd îro daye pêşiya xwe. Ev rûmet. Rûmeta Rojavayê Kurdistanê ne rûmeta Kurda tenê ye. Rûmeta her çar parçeyên Kurdistanê ye. Rûmet ne di çar dîwara de tê parastin, rûmeta giştî li ser axa Kurdistanê di her çar parçan de ye. Bila gelê me di vî alî de baş hişyar bibe. Şerê Gomet Şêx Mexsûd û Eşrefiyê dikir, bû merhemeke dîrokî, xetên zêrîn ji cîhanên hemûyan re hate nivîsandin, ku gelê me karîbû şerên di dewleta û îrhaba dinyayê giştî di şeş rojan de bike. Dewletên mezin nikarin xwe li ber vên hejmê bigirin di ber di taxan de di ber di dewletan de. Me karîbû serkeftinên herî mezin di Şêx Mesûd û Eşrefiyê de pêk bînin. Ji bo wilo seferberiyê hatiye elankirin. Bila gelê me lê xwedî derkeve. Bila şerê gelê şoreşgerî miletê me jê re hazir bê. Ne ku em gelê xwe tirsênin. Ê ku me diparêzin hene, ê ku şer dikin hene. Em em li pişta şervanê xwe, esayîşa xwe, Gelê xwe axwe kom bikin em hazir bin ji bo herême. Ev merhela merhela hebûnê ye. Ev merhela merhela dawî ye. Heger me karîbû em xwe li ber bigirin, me karîbû em vê hejmê bişkênin, em bi ser dikevin. Baweriyê me jî ew in ku gelê me, welatparêzê me, însanê me ku hûn rûmeta xwe xwedî dikevin. Wê qesrê doya xwedî dikevin. Wê asayîşa xwedî dikevin. Bijî, bijî Rojavayê Kurdistanê. Bijî.